Merhaba jwera guhdarên ezîz, ez Bermal Gülen. Ez ê bextewar bim li ser gihîştina zarokan û têgeha malbatê ji bo we çend gotinan bikim ku ew her du mijar bi girîngiya xwe hergav berbiçavin. Jiyana mirovan proseyeke ku ji mal zarokê dest pê dike û heyanê dawiya emrê me re didome. Li dorhêla vê proseyê pitika ku di zikê dê de xweyî dibe û tê dinyayê şûn de ji her du salên wê yên pêşî re heya ma pitikiyê, ji 3 saliya pitikê heya 6 saliya wê zarokatiya ewil, ji 7 saliya pitikê heya 11 saliya wê jî zarokatiya dawî tê gotin. Perwerdeya zarokan ji xwedêdanê di nava malbatê de dest pê dike. Zarok salên xwe yên ewil piranî bi malbatê re dibihûrîne û jiyara malbatê cihê ewil e ku bingeha bawerî, tevger û helwesta zarokan lê saz dibe. Ji ber vê dê û bav mamosteyên pêşiyên zarokan e û kesên pêşîn e ku ji zarokan re jingeheke sosyal ava dikin. Heger me re bibêje perwerdeya pêşî bi malbatê re dest pê dike. Mümkün e me re bibêje mîsyona perwerdeya malbatê ji heya dawiya temenê mirov didome. Li ser vê babetê berpirsyariyên mezin li ser milê dê û bavan hene. Yek ji tevgera herî girîng ew e ku dê û bav zarokê xwe weke şexsiyeteke bizanibin. Heger me re qebûl neke ku zarok ne şexsiyetin, dibe ku bibe sebeb me re bişaşî tevgerên zarokan bide ber loma û rexneyan. Li ser vê rewşê dema em bixwazin karakteran li ser wan ferz bikin, em ê bikin ku zarok xwenas nekin. Rêbazekê bi vî rengî li ser zarokan wê bike ku problemên şexsiyetê derên û wê tesîrekê nebaş li ser jiyana wana sosyal û akademîk bike. Ji bo ku zarokek bi awayekî baş mezin bibe, pêdivî pê heye ku dê û bav li ser her warên têkiliya xwe bi zarokan re heye xwe pêş bixin. Gelo di vê helwesta dê û bavên baş çawa be? Werin em bi kurtazî behsê bikin. Li dorhêla teoriya geşedana psikososyala Erikson, her temenek armanc û lêkdanên xwe yên geşedanê hene. Erikson li ser vê bîr û baweriyê ye ku hemû merheleyên lêkdanan bi awayekî serkeftî werin analîz kirin. Heger helwesta dê û bavan ji çêkirinê re be wê çareseriya lêkdanên navborî ji aliyê zarokan ve hêsantir bibe. Lazim e zarok wekê zarokan bijîn. Ser meseleyê mîna tu edî bûyî zilam, tu edî ne biçûkî, ma qey tu zarokî ji aliyê perwerdeyê ve şaş e û psikolojiya wan têk dibe. Zarok lazim e ji xwe re bilîzin, nerhetiya bikin, xisarên biçûk bikin, têkevin nav ax û heriyê û bi dilê xwe gemarî bikin. Danîna têkiliyê di giştina zarokan de hemana herî giring e. Ji bo danîna têkiliyê bê şerd û merc divê me re zarokan bihebîne û ne de berdarazan. Lazim e me re hirmetê bide zarokan û hezkirina xwe nîşan bide. Nêzik têdayînên bi vî rengî dike ku baweriya zarokan bêhtir bûwan were û xwe bêhtir aîdê malbata xwe hîs bikin. Zarok, ew peyamin ku me ew ragihandine siberojê. Ew ê siberojê wê bibine dê û bav. Ji ber wê lazim e em hemû bi diltenîkî û bîrêwerî tev bigerin. Ji bo guhdariya we spasiya we hemû dikim. Li xwe baş binêrin.